Dema we xweş be xwendekarên me yên hêja. Em ê îro derbasî waneyeke nû bibin. Wana me a îro serhildana Şêx Seîd. Rûpelê wêna 82yê ji pirtûka Refa Niha. Em ê bên ser vê serhildanê biaxivin bê Şêx Seîd çi tedabîr kirin, çi hewldan kirin heta gi dest vê serhildanê kir, bûyerên serhildanê çawa bûn û di dawî di mêharên bine bê çawa ev serhildan têk çû. Dibê piştî girtina Xalidê Cibrî û Yûsif Zeya Bêg ev her du dema tên girtin ewana serokê Komeleya Azadiyê bûn. Komeleya Azadiyê li vê derê bê birêveber dimîne. Kî dibe birêveberê wê na li vir? Şêx Seîd dibe birêveberê Komeleya Azadiyê. Ji ber ku Xalidê Cibrî û Yûsif Zeya Beg tên girtin, êdî Şêx Seîd wek dibe dibe birêveberiyê Komeleya Azadiyê û a Serhildanê jî. Li vê derê em ê bên ana hewldanên Şêx Seîd ji bo serhildana xwe li dar bixîne, bê çi hewldan kirin, çi hazirî kirin, çi tedabîr bi dest xistin heta gê dest bi vê serhildanê bike. Li vir Şêx Seîd dixwest gelek beg û şêx û mezinên Kurda û şêxê wan got û axê wana tevlî bibin, ji ber vêna wek dibê hin hewldan bi dest xistin, em ê wan hewldana bînin ziman. Bi destpêkê agahiyan digîne milê Xerzanê. Li Xerzanê kî li wê derê heye? Cemîlê Çeto. Cemîlê Çeto tevlîbûna xwe a gi tevlî serhildana Şêx Seîd bibe dipecirîne. Ji bilî wî jî li herêma Efrînê li wê derê kî heye? Kor Reşan agahiya digîni wa dibê dema gi serhildana me dest pê bike êdî hûn ê xeta trênê hûn ê xera bikin. Xeta trêna Kacîkê ye navê pira trêna Kacîkê Hacîkê hûn ê biruxînin lê xera bikin. Ji bilî vê jî hevdîtinan bi kesên Dêrsimê re çêdike. Lê Dêrsimî li vê de wek divê tu biryara dawî naxin destê wan de. Ji ber çi dibê em nikarin tevlî serhildana we bibin, ji ber dema gê raperîna Koçgirî me li dar xist, kesî tu alîkarî bi me re nekir. Bes em soz didin we gê tu xiyanetî ji aliyê me tune be. Wekî din li milê Serhedê jî Kor Hisên Paşa heye. Kor Hisên Paşa li vir zavayê Şêx Fehîmê Orasî ye. Kor Hisên bi Şêx Seîdê Nûrisî û Şêx Fehîm re wek dibê şêwr yanî bi wa dişêwire, şêwirê dike. Bê ka em tevlî serhildana Şêx Seîd bibin ya em tevlî nebin. Li vir Şêx Seîdê Nûrisî jêr dibê çi? Dibê artêşa Tirkî a gine ava kiriye, artêşa Îslamî ye. Artêşa Tirkiyeyê ew a bi ava bûye, bûye artêşa Îslamî. Ge em li dijî wana şer bikin, wek em li dijî Îslamê şer dikin, ew jî kê tevlîbûna xwe a ji bo serhildana Şêx Seîd napecirînin. Bi vî awayî wek dibê hewldanên Şêx Seîd û ev tedabîrê wî na bi vî awayî bûn. Gelek agahî şandin ji axa û begên Kurdan re ji bo tevlî wî na bibin. Me evana ji we re anîn ziman. Li vê derê Şêx Seîd li ser bingehê va hewldanan wek dê biryarê dide gê di buhara sala 1925 an de, Di vê salê de êdî wê dest bi serhildana xwe bikin. Vê biryarê didin û haziriyê xwe kirine di buhara sala 1925 an de êdî dest bi serhildana xwe bikin. Em ê bên ana dewleta Tirkî. Dewleta Tirkî jî li vir wê jî hin tedabîrê xwe girtibûn, bergeyên dewleta Tirkiyeyê li vê derê çi ne. Ew jî xwe hazir kiribû, hin tedabîr girtibûn. Di riya kê re? Di riya sîxurê sîxureke Kurd navî wîna Qasoyî. Çi çêdibû, Şêx Seîd çi dikir, agahiyên cem Seîd, Şêx Seîd wan çi dikirin, tedabîrê wa çi bûn, haziriyê wa çi bûn, ev agahî di riya Qasorê digiyan Tirkiyeyê. Ji ber vêna wek dibê dewleta Tirkî hazir bû yanî ji bo vê serhildanê xwe hazir kiribû. Di pêncê sibata sibatê de Şêx Seîd diri gundê Pîranê li wê derê tevî şahiyekê dibe. Ew gund birê wî jî li wê derê gundê gundê wa ye. Navê birê wî Şêx Ebdurehîm e. Dema tevî şahiyê dibe dibe hin leşgerên Tirkan tên gundê Pîranê û li wê derê yani deh kesên Kurd ê li wê gundî ji wan dixwazin. Lê li vir Şêx Seîd vê daxwaza wana napecirîne. Yanî ev bi deh kesên Kurd ê li wî gundî bûn wana dixwaze, leşgerên Tirk dixwaze, va Kurda dixwaze. Şêx Seîd vê daxwaza leşkerên Tirka napecirîne. Li vir şer di nava wan çêdibe, di nava Şêx Seîd û Şêx Ebdurehîm û leşgerên Tirk de pev dikevin, şer di nava wan çêdibe. Hinek leşger tên kuştin û hinek jî dîl tên girtin. Ev bûyera giçê bû derbeyekê li serhildana Şêx Seîd dixe. Ji ber ku xwe plan kiribûn bi awayekî di dest bi serhildana xwe bikin. Lê dema ev bûyer li gundê Pîranê çêdibe derbeyeke li serhildana Şêx Seîd dikeve. Birayê wî ew jî birayê ku wî dijî heyî navîna Şêx Tahir e. Şêx Tahir dema gi vî bûyerî dibihîze gi leşgerên Tirk Şêx Seîd wa şer nava wana de çêbûye. Li vir çi dike? Êrîşî postexaneya Lîciyê dike. Ev postexane li gundê Sirdiyê ye. Êrîşê wê dike û tiştên di hundirê wê postexayê de postexaneyê de destê xwe datîn ser. Ev jî bûyer wek dibê. Ev bûyera çêdibe li vir serhildana Şêx Seîd êdî dest pê dike. Em ê bên ana dewleta Tirkî me got berê agahî li ba hene diriya sîxurê wê qasor e. Lê hin tedabîrên din bi dest dixînin. Amadekariyên din jî dest dixînin. Li vê derê dikeve pêvajoyeke nû. Pêvajoyeke nû derbasî wê nadibe. Çi dike li vir dewleta Tirkî? Rewşa awarte radigihîne. Rewşa awarte radigihîne. Ji bilî wê jî dadgehên serbixwe ava dike. Dadgehên serbixwe ava dike û tişkî dijî li vir heye hikûmetê diguherîne. Hikûmeta xwe diguherîne û serok wezîrê wê dike İsmet Înonu. İsmet Înonu dibe serok wezîrê wê. Ev pêvajoyeke nû dest pê kirin dewleta Tirkî dest pê kirin li dijî serhildana Şêx Seîd. Em ê ana bên dema gi desthildan dest dema gi dest pê dikin dest bi vê serhildanê dikin em ê binerin bê çi bûyer derdikevin. Dema ku Şêx Seîd dest bi serhildana xwe dike, ewqas sozên ku Kurda pêr dabûn, ev hevdîtinên bi war kiribûn, ev agahiyên ku ji war şandibûn pêk nayê. Ji aliyê Xerzan ve Cemîlê Çeto ranabe, ji aliyê Ruhayê ve êlên wê jî ranabin, ji aliyê Efrînê ve Koreşan jî pira trênê xera nekirin. Di vir de diyar dibe gi kê xwe firot û kî jî tirsiya. Yani kî hat kirîn û kî tirsiya. Ev qa Kurda û baqa Bega û Şêxan xwe ji pişta serhildana Şêx Seîd dan alî, ev jî derbeyeke din lê serhildana wî dikeve. Serhildan li vir li kû derê dimîne? Li derdora Amedê û Elezîzê. Li wir sînordar dibe. Li dora Amedê û Elezîzê li ba her du bajaran serhildana Şêx Seîd sînordar dibe. Ev her du wek dibê bajar li pêşiya wî nadimînin. Ji ber ku begê Kurda û axê wana kesên soz pêr dabûn, gişa xwe pişta wî da alî. Li vir ê fermandar bû li milê El Ezîz jêr dibêjin Şêx Şerîf. Şêx Şerîf fermandarê milê El Ezîz wî serhildan birêve dibir. Dibê dema Şêx Şerîf derbasî Amedê dibe, dema Şêx Şerîf bibûrîn derbasî El Ezîz dibe, Li vî bajarî sîxurên Tirk li vir çi dikin? Sîxurên Tirka li vê derê êrîşî qesran dikin û dişewitînin. Ji bilî wê jî zêrê zêrkeran didizin û ji bilî wê jî destdirêjiya hin jinan dikin û van xerabiyan dixin dest serê ew histê serhildêran. Dibê wan wilo kirî. Me got sîxurên Tirk dema gê Şêx Şerîf derbasî El Ezîz dibe gelek xerabiya dikin. Çi dikin? Li vir êrîşî qesran dikin û dişewitînin, zêrê zêrkeran didizin û ji bilî wê jî destdirêjiya hin jina dikin û van xerabiya dixin histûyê kê de ê serhirdêra ê şervanên wan. Ê şervanên Şêx Seîd ha li vê derê. Êdî gelê li hundirê El Ezîz de ew civaka wêne li dijî wan radijin çekan û gel vê de çi dibin? Şêx Şerîf li vir mecbûr dibe gê xwe vekişîne kû derê? Xwe vekişîne Mûşê. Ji El Ezîz derketin bajar El Ezîz. Ji Ezîzê dirin Mûşê ji ber ku gelek xerabî tê çêbûn, ew xerabiyê tê çêbûn jî sîxurên Tirka kiribûn lê xistibûn stûyê serhildêrên Kurd. Li vir dema gi Şêx Şerîf dire Mûşê jî Êlên Loran li wê derê û Xurmek Xurmekê ev her du êl Loran û Xurmek li dijî wan ew jî derdikevin. Li vir çi çi guhertin çêdibe mecbûr dibin êdî herin ku êdî bên Amedê. Li Ezîz derketin, Ezîzê derketin. Çûn Mûşê, keşî kesekî pêşwaziya wana nekir. Êdî dirin kî derê, mecbûr dibin herin Amedê. Dema giherin Amedê li vê derê Şêx Seîd wek dibê stratejiya xwe diguherin. Çi dike? Dema giherin Amedê bi rêxistina azadiyê re bi warê wek dibê planekê datîne. Lê dema gih em bên Amedê hûn ê Sûrên Amedê ê bajarê Amedê ji me re vekin. Çar deriyê wana hene, deriyê Sûrê Amedê. Dora Amedê Sûrkirî ye. Çar derî ji vî Sûrî re hene. Dema gê Şêx Seîd bigê Amedê, ji xwe bi Rêxistina Azadiyê re wek dê plan daniye gibên wê va her çar deriya ê Sûrê Amedê ji war vekin. Tamam. Li vir Tirkî wek dibê tim agahiyekê hene li cem Tirkan hene bi rêya sîxuran re. Berî gê Şêx Seîd bên Amedê dewleta Tirkî ew jî hinek haziriyê xwe dikin û berê hazirin li vê derê çi dikin? Tiştê kirin dibê top danîn ser van sûra. Sûrê Amedê top danîn ser û tiştê gil ezîz kirin û li vê derê li vê derê ew xerabiyê gi li bajarê El Ezîzê kirin eynî wêna li Amedê jî kirin û tişkî dijî li vir heyî rewşa awarte jî ragihandin. Ev jî kê wek divê amadekariyên dewleta Tirkî ne. Dema ku Şêx Seîd tê û şervanê wî jî pê re ne, bi dora bajarê Amedê bigirin, li vir dewleta Tirkî bi topan li wa dixe. Êdî hêza wî na belav dibe. Dema ku hêza wî belav dibe, neçar dimînin ku xwe bikişînin bajarê Erxenî. Û her bajarê Erxenî û di çiyayê Erxenî de wê xwe biparêzin. Dibê birê de dema ku dirin dîsa sîxurê Qaso ê bi navê Qaso wek dibê dîsa li vê derê îxanetê dike û agahiyan digîne dewleta Tirkî û Şêx Seîd û hevalê wî na bi rê di dema giherin wan radestî dewleta Tirkî dikin. Bi vî awayî serhildana Şêx Seîd bi dawî dibe dema digên Amedê û herin Erxenî ji xwe neçûn Amedê jî ji ber ku Tirkan bi topal wa xist. Bi vî awayî serhildana wî na bi dawî dibe. Em ê ana bên dê dewleta Tirkî çi ceza lê birîn. Dibê di meha Gulanê de sala 1925 de êdî di riya dadgeha serxwebûnê Şêx Seîd tê cezakirin. Ew û 47 hevalê wî jî pê re ne. Çi ceza dan wan? Cezaya darvekirinê dan wana. Divê dema Şêx Seîd diribe sêdarê çi dibêje? Ji xwe 29 Hezêranê de ceza dan wa û roja piştî wêna jî bi kar anîn. Yanî ewana wek dibê şeniqandin. Li dema serokê serhildanê Şêx Seîd ber bi sêdarê ve diçe, vê gotina hanê dibêje. Dibê çi? Dibê jiyana min ya xwezayî bi dawî dibe. Me jiyana xwe qurbana jiyana gelê xwe kir. Ez ji vê tu caran ne poşman im, ji ber ku li hember dijminê me dê neviyên me ji xwe şerm nekin, ez gelekî bextewar im. Vê wek dibê hevokê dibêje û piştî wêna ji xwe wîna wek dibê îdam dikin. Jiyana wî bi dawî dibe û serhildan jî li vê derê bi dawî dibe. Li vir em jî digihên dawiya waneya xwe. Serhildana Şêx Seîd hewldanê gê bi dest xistin. Dewleta Tirkî ramyariya ku dijî wî meşand heta serhildana wî na bi dawî bibe û çawa serhildan bi dawî bû me ji wer anî ziman. Em ê bên ana pirsê xwe yê nirxandinê çareser bikin. Pirsê me rûpela 85 de ne. Pirsa yekê dibê çi? Dibê li ser çi bingehî Şêx Seîd bû birêveberê Komeleya Azadiyê û Serhildanê? Bersiva wê dibê dema ku Xalid Cibrî, Xalidê Cibrî û Zeyabek têne girtin, Tevgera Azadiyê bê birêveber dimîne. Ji ber vêna Şêx Seîd dibe birêveberê wê. Pirsa di dua dibê çima sozên ku bi Şêx Seîd re hatin dayîn pêk nehatin? Li vir ji ber çi tê xuyakirin? Ji ber ku êl û mîrên Kurd êge tirsiya û êge xwefirot li vê derê hatin xuyakirin û xwe ji pişta serhildanê dan alî. Pirsa siya dibê serhildan çawa dest pê dike? Dest pê dike dema Şêx Seîd dire gundê Pîranê. Li gundê Pîranê dire tevî şahiyekê dibe gel birayê xwe Şêx Ebdurehîm û li wê de leşgerên Tirk tên daxwaza çar kesên Kurd dikin. Şêx Seîd û birayê xwe van kesan teslîmî wana nakin û şer di navbera wana de çêdibe. Hin leşgerên Tirk tên kuştin û hinek jî dîl tên girtin. Ev bûyerê gi çêbû, birayê wî di jî heye navê wî li vir. Birayê wî Şêx Tahir dema vî bûyerî dibihîze êdî êrîşî postexaneyê dike. Kîja postexane? Postexaneya li ciyê dike a gundê Serdiyê û tiştên di hundirê wê postexaneyê cî wek dê destê xwe datîne ser li vê derê. Serhildana Şêx Seîd dest pê dike. Lê bên pirsa çara, çima Şêx Şerîf artêşa xwe ji El Ezîz vekişand? Divê dema ku dikevin bajar, sîxurên Tirk qisran dişewitînin, zêrê zêrkeran didizin, destdirêjiya hin jinan dikin û dixin stûyê serhildêran. Li vê derê li hemberî van kiryaran gelê di hundirê bajarê El Ezîz de racin çeka li dijî serhildêran ji ber vêna mecbûr dibin gê ji El Ezîz derkevin. Pirsa pênca dê plana Şêx Seîd ya ku di bajarê Amedê de dest dest bixe a dest bixe rave bike. Plana wî çi bû dê dema ku artêşa Şêx Seîd bigê derdora Amedê û li wê derê ji xwe bi rêxistina azadiyê re wek dibê plan danîbû dema ku bigên dora Amedê wê ji warê deriyê Sûrên Amedê vekin. Ev planaya bi dest xistibû. Lê dema gitên dora Amedê dewleta Tirkî top top ji wan hazir kirin li ser sûr danîne û topal wa dixînin ji be ji wek dibê tev li hev dibin û hêza wîna vê derê belav dibe. Ev jî pirsê me yî nirxandinê bûn. Heta vê derê waneya me bi dawî dibe, bimînin bi xêr û xweşiyê de.